Dûpişk zindîwerek e ku piraniya xelkê jê ditirsin ji ber ku bi jehra wê çêdibe ku dawiya jiyana wî kesî be. Lê dûrî vê tirsê welatiyekî parêzgeha Duhokê heye ku ne tenê xwe nêzîkî dûpişkan dike belku wan dixwe jî. Ew kes navê wî Îslam e. Dûpişkan bi saxî û tevî jehra wan dixwe. Îslam dibêje eger her çend rojan carekê dûpişkekî nexwe ew aram nagire. Xwarina îslamî dîpişkin. Bi zîndî û bi jehr ve dikirînît. Ew giyandarê zorbeya xelkî jê direvît. Ew li her cihekê bibînît. Bi saxî digirît û dixwot. Yekim girt arê wella pê wî da. Wextê lêgeriyanê li dîpişka li vêre. Aya tizî. Jî da diyar. Êk ji dîpişka pê ve da. Aya taza. Abad abad. Abad. Hemma hezir dekem yani weku deriçk. Ev şîra xîn lê hatî. Aya na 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 na. Bas hezir dekem yani weku deriçk lesmî da ya. Aha. Pat bêje şînawî êşît. Şînawî neşît. 10 sal in ev e bûye xulyaya îslamî. Dibêjît eger her çend rojekan dîpişkekî nexwt. Hedara wî nahêt. Mal helal. Bas tehle û yek mişkileyê dikeniye. Bes tehle. Bes tehle. Tama çi jê tê? Tam lîqe û tehle û jehreke û xilas biriya. Her ev e. Her ew e û gelê xweş. Te pê çi lê tê? Zor xweş e pê reha mirtehim. Rojê çend da xwe yan? Rojê 20 hebî dixwim. Yani hendî hebî dixwim. Hendî hebî dixwim. Îslam xelkê gundê Pîran e li binara Çiyayê Meqlûb. Cîran û nêzîkên wî jî Li her cihekî dîpişka bibînin, agehdariya wî dikin. Li cihê kuştina wan ew digirît û dixwat. Te çî bikey? Rast rawesta. Bira di piştik bi xwe jehrî li kilîşiya. Jehreke li kilîşiya û ban piştî. Tehlî tehla çend heskê tehla. Bes ke tehleke bo min çi bi tesîrî nîye. Hiç tesîrî bo min nîye ebed. Bo tesîr bîn bo min tesîrî nîye. Çunku min zererî bo min nîye. Xuda ay keremî şî legel min kurdîye. Nisaxî û dixtor û êş tegel min nîye. Û sihet min zor xoş e. Li zarokîniya xwe were Îslam têkelî sirûşt û ajalî bûye. Merr û malatî bi xudan diket û pitiriya demê xwe li deşt û çiyayî derbas diket. Di nava ajal û sirûştî de. Nayif Remezan Rûdaw, Gundê Pîran li Binara Çiyayê Meqlûb.